روزنامه رێباز جاری رێخستنا ڕۆژ یا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا و تێبەرهەفکردن مژارên leşkerî siyasî û rewşenbîriyên giring li xwe digire bi hejmara xwe ya nozdan hatiye der û hiştiye berdestê xwîneran gotara destpêkê dibin sernavê gelo ma em wek kewan e ku bi pênûsan vîskar Azad Mêranî hatiye nivîsandin serbarî gotara nivîskar Abdulhamîd Cemo dê bin sernavê lê li hesareya Japonê rûdaye cê xwe di rûpela yekem de rojnameyê digirin. Di rûpela di duan de du babetên girêdayî karobarên siyasî û navxweyî yên nivîskar Ferhad Murad, Ahmed Heddo li jêr navê Armanc Başûrê Kurdistanê ye ne ku Rojavayê Kurdistanê herwiha xwedanê pênûsan rawestin hatine belavkirin. Di rûpela sisiyan de du gotarên nivîskarên Kurd Mehmûd Oso, Abdulletîf Musa li jêr sernavê Kurdistan berev kur ve diçe herwiha Rojavayê Kurdistanê û masên bazara siyasî cê xwe girtine. Rûpela pêncan ji rojnameyê ji helbesta Kurdî re hatiye dabeşkirin. Têde du helbestin bi navê Jiyana Bijan û Şêrînê Dêm yên her du nivîskaran Mihemed Şerîf Birhik û Maher Hesen re hatine belavkirin. Rûpela heştan ji rojnameya Rêbaz wekû hercar jê şehîd û birîndar û jinenîgariya leşkerê Roja hatiye dabeşkirin. Dejmara xwe ya nozdehan de behsa kesayet û şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê Roj Ehmed Seîd Abdallah Osman qehramaniya kul gel hevalên xwe di rûbirûbûna rêxistina Daişa terorîst de lê bereya zumar û hejmarek deverên din ji xaka Kurdistanê tomar kirî hatiye kirin. Serbarî nesnameya pêşmergeyê birîndar Mihemed Omar Hemza ku bi Seîd Mihemed hat naskirin û behsa kurta jinenîgarî û xebat û birîndarbûna wî dê şerê rûbirûbûna Daişê de li bereya şer lê zumar dike cê xwe digirin. Dê vê hejmarê de ji rojnameya Rêbaz gotar babet û mijarên sêzdeh nivîskarên Kurd ku piraniya xwe ve rewşa siyasî û civakî serbarî babetine leşkerî û werzişî bizîşkî giring ji hêzên pêşmerge re hatine belavkirin cê xwe di hejmara nozdehan de digirin. Rojnameya Rêbaz ji aliyê rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve têberhevkirin. Mehaneya mijarên leşkerî siyasî û rewşenbîriyên cur bi cur û giring li xwe digire. Ali Omar